Îro 14 Tîrmehê ye bînerên hêja di dîroka Kurdan de rojeke pir girîng e ku bi salan jî di ser re derbas bibe kes ji bîr nake. 43 sal îro di ser wê berxwedanê re derbas dibin. Wê demê çi bûbû, çi qewimî bû? Di sala 1982 de wekî hûn dizanin girtiyên PKK di zindanên dewleta Tirk de bûn bi taybet zindana Amedê. Wê çaxê ji ber îşkence û ji ber nebûna edaletê û ji ber nebûna wekheviyê û ji ber muameleya xerab û îşkenceyê berxwedanek hat ragihandin ew jî berxwedana rojiya mirinê bû. Pêşengê wê kî bûn? Kemal Pîr, Mehmet Xeyrî Durmuş, Akif Yilmaz, Elî Çîçek û gelekên din. Ji ber wê demê Mezlûm Dogan di Hundirê zindana Amedê agir berda bedena xwe di 21 ê Adarê de û nerazîbûna xwe li hemberî ew îşkenceya ku li girtiyan dihate kirin nîşan da. Di dû re berxwedana 14 Tîrmehê dest pê kir. Di roja 14 Tîrmehê de Mehmet Xeyrî Durmuş diçe pêşberî dadgeriyê. Li wê derê radigihîne ku ew dest bi rojiya mirinê dikin û hevalên wî jî yek li dû yekî tevlî dibin. Helbet wê berxwedanê berdewam kir ku di nava 57 rojan de Kemal Pîr ku yek ji berxwedêrên wê bû şehîd dibe. Di dû re Mehmet Xeyrî Durmuş piştî 64 rojan ji rojiya mirinê şehîd dibe. Dîsa Akif Yilmaz di heman rojê de û Elî Çîçek di roja 65an de şehîd dibe û bi wî awayî berxwedana wan bi ser dikeve û ji wê şûn de slogana Berxwedan jiyan e di nava gelê Kurd de û di dîroka wê de cihê xwe girt û heta roja îro jî zindî maye. Mehmet Xeyrî Durmuş li pêşiya mehkemê got, Li ser gora min deyndarê gelê xwe bû binivîsînin. Dibêje ku wî dibe nikarîbû her tiştî ji bo gelê xwe bike lê heta jê tê ew wekî şoreşgerekî ji bo azadiyê têdikoşe. Lewra got li ser gora min binivîsînin ew deyndarê gelê xwe bû. Kemal Pîr çi got? Bi qasî em di oxira wê de bimirin em ji jiyanê hez dikin. Bi vî rengî bîner Neca van çalakiyan dest pê kir û wekî kevneşopiyekê di nava Kurdan de zindî ma. Heta salên dawiyê jî li hemberî nepêkanîna daxwazên girtiyan grevên birçîbûnê û rojiyên mirinê dihatin destpêkirin hetanî ku digihaştin armanca xwe. Vaye 43 sal di ser re derbas dibin û bi dû wê re bîner Neca bi dû wê bi du salan di sala 1984 an li ser oxira şehadeta van her çar pêşengan berxwedana çekdarî, têkoşîna çekdarî li hemberî dewleta Tirk a dagirker hate destpêkirin û piştî bêtirî 42 salan êdî ew pêvajoya han bi dawî bû ji ber ku ew pêvajoya înkar û tunehesibandina Kurdan ya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ew pêvajoya han jî bi dawî bû. Heta doh pêr Erdogan jî li wê yekê mikur hat ku di zindana Amedê de neheqiyeke mezin, îşkence û muameleyeke pir xerab li hemberî girtiyên Kurd hatiye meşandin û hatiye kirin, êdî pêvajoyeke din li hundirê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dest pê dike.